Ji bo endamê şandeya Îmraliyê ya dem Partiyê Sirri Sureyya Onder li Navenda Çandê ya Ataturk ya li Taksîmê li bajarê Stenbolê merasîma bi bîranînê hate lidarxistin û gelek kes tevlî merasîmê bûn. Endamê şandeya Heyeta Îmraliyê ya dem Partiyê û Serokwekî Wekîlê Meclisê Sirri Sureyya Onder ber bi rêwitiya dawî ve tê oxirkirin. Ji bo Onder di saetên zû yên serê sibehê de bi hezaran kes herikîn Navenda Çandê ya Ataturk ya li Taksîmê. Di serî de hunermend û siyasetmedar li eywana navendê û pêşiya wê kom bûn. Cenazeyê Onder bi qurnefîlan hate xemlandin û ji hêla malbat û hezkiriyên wî ve birin ser sehneyê. Merasîm bi deqeyeke rêzgirtinê dest pê kir. Di merasîmê de sînefîzyonek li ser jiyana Onder hat pêşandan. Keça wî Ceren Onder Kandemîr, hevserokên giştî yên dem Partiyê Tulay Hatîmogullarî û Tuncer Bakirhan, endama Heyeta Îmraliyê Pervîn Buldan û Serokê Meclisê Numan Kurtulmuş di merasîmê de axivîn. Piştî merasîmê wê ji bo Onder li Mizgefta Levent Barbaros nimêj bê kirin û li goristana Zincîrluklayî bê oxirkirin. Dem Partî wê ji roja Duşemê û pê ve li navenda xwepêşandanê ya Cemal Reşîd Ray a li Stenbolê û li avahiyên xwe yên bajêr û navçeyan serdanên sersaxiyê qebûl bike.